Îro roja pirtûkan e. Îro roja çilemîn fuara pirtûkan a Stenbolê tuya pê ye. Fuara pirtûkan a Stenbolê li Tirkiyeyê fuara herî mezin e. Jê mezintir tune. Loma jî ev fuar muhîm e. Fuara ku 28 mehê vebû heta 5 meha sermawezê wê vekirî be. TÜYAP û Yekîtiya Weşangerên Tirkiyeyê bi hev re vê fuarê amade dikin. Weşangerî karekî zehmet e, gelekî zor e. û bi taybetî jî van deman li Tirkiyeyê hê zehmettir e ji ber rewşa aborî. Loma zî Serokê Yekîtiya Weşangerên Tirkiyeyê Kenan Kocatürk di axaftina xwe ya destpêka fuarê de got weşangerî gelekî zor e, kedekî mezin jê re lazim e û li ser weşanger, nivîskar, belavkarên ku di evhecê de mirin îsal sekinî ew bi bîr anîn. Serokê Weşangerên Tirkiye Kocatürk dibêje bütçeya pirtûxaneya Nürnbergê 12 milyon euro ye û ji hikûmetê dixwaze li Tirkiyeyê ji bo bütçeyê ji bo pirtûxaneyan gav bê avêtin. Dixwaze bütçeya pirtûxaneyan bê zêde kirin. Li vê derê li ser Stenbolê jî disekine. Dibêje li Stenbolê di vê demê de 62 heb pirtûxaneyê nû vebûne ji bo vê yekê spasiya şaredariya bajarê mezin dike. Serokê TYB bang li hikûmetê jî dike. Dibêje duwarê bacê de bila alîkarê weşangeran bin. Teşwîqa ku didin saziyên din bila bidin weşangeran jî. Her hal tiştê herî lazim, herî muhîm jî an ji bo weşangeran ev yeke ji ber ku duwarê aborî de gelek di nav zehmetiyê de ne. Erê fuarê carek din deriyê xwe vekirin. Di fuara îsal de 10 salon hene. Di 10 salonan de 998 weşanxane û saziyên sivîl stand vekirine. Di nav van de 400 jî çalakî hene. Li gorî agahiyên ku rayedaran dane me li dor 2000 nivîskarî di vê demê de wê pirtûkên xwe îmza bikin. Di nav weşanxaneyan de tenê weşanxaneyekî Kurdan heye, Nûbihar. Nûbihar ku her sal beşdarî fuara pirtûkan a Stenbolê dibe, îsal di salona 8 de nimreya 816 de ciyê xwe vekiriye. Yek ji xebatkarên Nûbiharê Ezîz Tekîn ji bo me wisa dibêje. Wekî her sal em îsal jî tevlî dibin. Em tevlî fuarên bajarên din jî dibin. Em dixwazin pirtûkan bigînin ber destê xwendevanan. Gelek pirtûkên me yê nû cara pêşî li vê fuarê derketin pêşberî xwendevanan. Xwendevan jî tên dinêrin, dixwînin, em memnûnin. Ji saziyên sivîl ên Kurdan tenê Weqfa Beşikçî di vê fuarê de ciyê xwe girtiye. Li salona şeşan nimreya 635 stand vekiriye. Serokê Lijneya Rêveber ê Weqfê İbrahîm Gürbüz ji bo me dibêje ew her roj li standê ne pirtûkan îmze dikin. İsmaîl Beşikçî jî li vê derê ye û li benda xwendevanan.